Evro yekem roja cejna Newrozê ye. Welatiyên parêzgeha Duhokê ji bo saxkirina bîreweriyên Adar û Newrozê qesta ji derveyê bajarî dikin. Ji bo geşt û seyranan, welatî dilxweşiya xwe derdibirin vê helkeftê. Ez baya Kurda hemya dikem. Êk êk e. Û Newroz dî Newrozê xweştir e. Paqij îman ye. Yê bi îman bît paqij nakir. Yê bi îman bît paqij ket. Roja cilûbergê di Kurdî ye, roja Kurdan e. Her kesek dê tu cilûbergên xwe di Kurdî kete ber xwe, seyrana xwe danî, diger ayla xwe rîn te xwarê. Jîngeh jî jîngeh jî divê jîngeha xwe paqij ragirîtin. Çimkî her kesekî hate cihê wî dê cihê rînîtin, da jê îz'ac nebîtin, xweşiya xwe bînîtin, seyrana xwe başî birêve bet û kêfxweşiya xwe jî têk nede. Îro ez sersala Kurdî li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim. Bi taybetî li malbata xwe, dayika xwe û bavê xwe û zilamê xwe û li çiyekî Kurd bê. Ji layê xwe ve seyranî daxwaz ji layên peywndar dikin ku pitir girîngiyê bi xizmetguzariya bidin li cihên seyranan. Cejna Newrozê sersala Kurdî li miletê Kurd hemî am pîroz ke. Taybetî xêzana xwe xelkê Duhokê hemiyê xemî Kurdistanê. Belê wela tiştekî fere nenê ev cej erdê sot xebse haşan enî tiştê sihî lê hebin wekî tewalê tiştê wisa lê hebin. Tiştekî fere ve nenê nav geştiyara de wisa hebin biçebin. Berçav bîne wergirtin ev e. Dê te zanîn ku roja 21 Adara her sal dibîte cejna Newrozê, ku ev rû yekem roja cejna Newrozê ye û welatiyên parêzgeha Duhokê ji bo saxkirina vê bîreweriyê qesta nava siruştê Kurdistanê dikin. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.